Were ser çavê min. Walla bi 12 salê me em hatin vê dekê em vî şî dikin. Evaya jêr dibên şeyre. Şeyre genimê sert e, sert bixdayî dibin dihêrin, dikin ard, ew ardaya ji bo xas ji bo şeyra yanî. Min henta de, min henta sert bixdayî. He ji hentayê sert e, sert bixdayî. Ekser şî bi diya yanî sew. Ekser şî yanî ji gunda çê dikin, ji gunda çê dikin. Ev topraxa vê dekê a a Mêrdînê, Kirherînê, Seraxê, Dikûkê, Qews ma qewsiya wan evana çê dikin. Ev 12 sal em li vir dibirin. Ji bo na birxul e. Birxul û şehîre dixin nav birincê jî di. Hinek ji wan e. Bes ek terşî yanî ji bo birxul. Birxul li vê mentê borgehanê birxul dimeşin gelekî ceman yanî. Xwarina wan birxul e. Evaya jê febrîqa xweştir e veya. Evaya genim ê wan ê sert bixdayî dibin aş dihêrin, diqeşêrin û tînin vê dekê em ji wan re hevîr dikin û dixin mekînê de derdixînin û bi wan re diqelînin jî yanî. Xweş e vaya pir xweş e. Bi rûn çê dike û diqelînin û xweş dike yanî. Ya wana berê bi desta dikirin hevîr. Ya ana kes nema bi desta hevîr dike. Ev ecane derketî eva hevîr dike. Li vir hevîr dikin û dixin mekînê de û derdixînin. Ya ana tê bibire şolê saetkê dua ziha dibe. Piştî ziha bû ser merşa radixînin heya êvarî êvarî Mekînak me tê ji wan re diqelînin. Piştî wê diqelînin erê. Piştî qelandinê jî ji xwe bimanê li nav birxulê xwe dixînin. Ew ji bo birxul hew ji bo birxul tenê yanî. Hinek ji lê min ser got dixin nav birincê dijiyan. Ya şolê mehekê meh û nîvekê ev borgehanê dişixulin pê. Ez û du zarokê me em dişixulin û camêrek ew jî bi me re dişixule. Birxul an ew jî genimê ser tê dikelînin daniwa dikelînin te dîtî gava dikelînin. Piştî dikelînin dibin aş dihêrin dikin birxul û javayan li nav birxul dixînin. Nisbak li nav vêya dixin ji birxul xweş dibi yani. Şehriye işi yapıyoruz. 10 yıldır falan olmuş uğraşıyor yapıyoruz yani. Şehriye bu, sert buğdadan oluşuyor. Bu un yaptıktan sonra zaten hamur yapıyor. Hamuru yaptıktan sonra zaten şey makineye koyuyor. Makineye koyduktan sonra bunu yapıyor zaten. Yok şehirlerde olmuyor. Sadece köylerde oluyor. Böyle daha iyidir çünkü millet çok bahsediyor. Bu, bu bunun şeyi daha güzel yani. Evet. Sadece bulgur. Aynı bulgur. Kavurması zaten yangınla oluyor. Ve o da makine gibidir yangınla oluyor. Yan, altına yangın sürüyorsun kendisi oluyor. Evet sadece etraftaki köyler. Şehirlerde hiç olmuyor. Çok çok tavsiye ediliyor. Devam edeceğiz inşallah. E, bu zamanlar teknoloji gelişti yani. Artık işler kolay yapılıyor.